Ji bona wê, wî her dem digot, Digo heger mirov tenê di mala xwe de bifikire, wê hezkirina hane jê re were tenê qasî mala xwe be. Lê heger mirov ji bo welatekî, ji bo gelekî wek gelê me, ji bo mirovahiyê bike, wê hezkirina xwe û keda xwe û tiştê hanî li hember jê re werin bi qasî vê be, qasî mirovahiyê be. Ez bawer im ku ana win bidîtana va xwedî derketina hana win li xwedî lê derketî bidîta wê çavê xwe dijî hêsir biba wê pir kêfxweş ba. Careke din bi navê malbatê em soz didin ku em ê Têkoşîna bavê welat ku vaya 40 sal e kirî, em ê berdewam bikin, em ê xwedî li keda wî derkevin, em ê xwedî li têkoşîna wî derkevin. Şehîd Namirin.